Hundir peyvê de heyat heye. Di hundir mîlad de heyat heye. Û usara û xulasa gît toliyê de ye, di ebra gît toliyê de ye. Ehd Cedîd ser çû rûnohî tê de heyat heye. Bes gi eya xok me birokik me kê çiçekê ew çî tiştkî biçînê ovê lê dike û ba'dî ovê lê dike dibê dîn ber rûyê. Xêr e gi rû nediye naîşe. Rû nediye naîşe. Wê îştê rû girêdanê bi çi? Heyatê. Rûnohî girêdanê bi heyatê. Mesîh di heyatê te de çi dike, çi dixeyrîne? Çi didê te manê te denkê, tu çi di? Îmtîyazetin hene, tu ji aîleyê Xwedê ye. Pe şerîke heye, şerîke heye, elaqa heye. Wê îştê ez dixwazim winokî ji te re adim. Doxê te heq zanibê, çavê te vedibin. Doxê çavê te vedibê, rêkê ji te re hewl didê û doxê rêk te zanî rûnohî heye, manê te te rêk diye û ê toliyê te dibe heyatek ecer. Wê heyatê ecer tu nizanê dikê pêç, tu nizanê tebîr kê. Mîlad di heyatê te de dibe tiştek di hundir min de çêbî, tu timî bi kêf e, tu timî şa ye, tu hotî xeyrandin, bes gihîn ez dikim pit pit û hîn tezamur di heyatê min de heye, fe tişt nexeyrî. Mesîh nehoto kê çi bikirano. Min û te vo heyatê me kê çûba. Wê îştê gî girêdayî ye. Mesîh heyatek ecer da me, hewiyek ecer, seqafetek ecer, gi tişt xeyirand, î çûçik û mezin. Wê îştê heba dibe çi? Hewa rêk e manê me bi cewherê Xwedê gînê. Hewa heq e. Heta îlanin hene ser Xwedê em nizanin ji me re oşkere kir. Heta heyata wê cewherî îlahî ku î me qebîl kê ez ê têkim hundir heyatê te jî. Di Încîlê Yuhenna de noka em ê werin dibe ene huwe xubz ennazil mine's-sema ellezî ye'kul min hazel xubz la ye'teş ebeden. Ortax î vê nonî bixwe vê nonî ez bidim. Wê vê dengkirinê ez bi we re deng dikim gi heyatê we nexeyrînê wê çonî heqî we heye wîn deng. Bes dibe tiştkî ruhî bifikirin. Mîlad tiştkî ruhî ye. Feacabahum Yesû, Ena huwe xubzul heya. Ez hawim. Ellezî yeqbel îley la yecû wellezî yu'min bî la ye'teş ebeden. 65, Gi te diye. We îştê mîlad bîndinik ecer e, heyatik ecer didê te. Ortax te xwarin hebî tu nebî. Dibe kî îman ke bi şûrê min. Kî vê nonî, vê nonî heyatê, vê şûrê heyatê bixwînê û îstiqbal ke. Heyatê wî yê were xeyrandin. Heyatê te yê were. Dibe uqîmehu fil yewmil exîr. Yanê ez ke ekido çîm ez ke bi xwe re bibim. Dibe ji endomê min. Yanê heva heqîqetê mîlad e. Heva heqîqetê bîndinê ye. Yanê dixê lehzeyê Mesîh di heyatê min de bî ortox çavê min, fikrê min, dilî min, heqîqet derdûrî min tebîa gî tê de gewrandin. Ne Papa Newêl heye û ne şeceretil mîlad heye û ne ecwa hene û ne çirevêk. No no. Di hundir min de rûnohî çêdibe, di hundir min de şewq çêdibe. Di hundir min de texyîr çêdibe ortax vê tiştno hebîn tunebîn elwê neheyrîn. Herin cem kê wîn heyatê telemîzo bibînin yek îşî xwarind bî, yek eşar bî, yek xeyûrî bî di hizbikî de bî, yek di ê din her hinek tome jî şekok bî û Mete efendî çete bî. Yanê noko di kenîso de hinek hene bi nîzamê re hinek hene û nefs wê sûreta hinek hebîn bijî dikirin ji hikûmet re hinka heye ji ê din re bijî dikirin. Nefs sûretî noko em diîşin. Noko tê bibe qezî te em bî nizam tu xêr dibê ser xwe yaxî qezî min nekes e. Bes tu me mêrik şekok bî me te eşor bî bi hikûmet re bî ne kor bî tu çi pê diyê înkor dikê û yek xeyûrî bî û pê mesîh ketine. Tu zanî ku em kê ku de herin û şûrê heyatê li cem te. Me gi tişt ceriband, wî zanin kenî dibe çi. Me pir tişt ceriband, di vê alemê em tê de şixul, em mosî û dişixulîn, ticaretiyê me rind bî, korî me rind bî, bes lehzeyê em pê te ketine heyatê me hat gewrîn. Di deqê em pê te ketin heyatê me hat gewrîn. Recul dîn tê cem Mesîh dibê çi? Were qîzê min mir. Dibê ibnetî qed matet. Wano bi herfî yen dibê qîzê min mir. Teyb tu recul dîn e. Tu çûye ber zoreto, te qurban jerjê kirine, te pir mumareset û şeair kirine. Recul dîn di wê wextê de û îmkaniyê xwe heye û tu konê qîzê xwe têke ehsen misteşfe û ehsen cîyoz. Zonê ho cem kê? Ho cem Mesîh. Dibê çi? Teala welmisha. Teala welmisha. Xêr e. Dibê bes tu destî xwe pêgînî. Tu kudo çûyî? Wê îştê min destpêkê hoşoyî hoşoyî Mesîh min e bibe mehetora. Bes min bîst tu kudo derê heyat ji hundir te çedikê. Tu kudo derê tu şobînekê û ronohiyê û heyat. Tu kudo derê tu çavo vedikê. Tu kudo derê tu kûto ro dikê. Tu kudo derê tu ey mirî ro dikê. Hir û ez û qîzê xwe û malê xwe mirin. Konê werê min rokê bi Mesîh re nego deng kir û teala wel misha. Feqale Yesû lehum hillûh we de'ûhû yezheb. Vekin, wano girê do. Tu zanê xwe kom e, vê sibê wano kê epê difikirîm. Pir kefen û pir benik dor ningî te, serî te, çavê te, destî te hene, tu nikonê bi Mesîh re bibê ehozir. Ehozir me heyatê ji te bû. Ya me, ya me eşxas hene û tune girêdan û mirine. Xelas, rozî ne. Dêk bovkê me ano bîn, korkê di me ano bîn, em kê ano kî bimirin. Bes hûn zanin, pey vê heyatê qebîl nakin. Yesû el-Mesîh qebîl nakin. Qerar li cem te ye.